Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tefsîra Kurdî me ji qederekî de ye me tercüme nekiriye. Înşallah em hatine serê sûrê Beraet ya jî Tewbe ku dibêjin. Em ê niha dest pê bikin. Sûrê Tewbe veya xwe Beraet wekî ku hûn zanin 130 ayet e, hinka ji gotiye 129 ayet e. Li Medînê nazil bûye. Hinek dibêjin du ayetê wî li Mekkê nazil bûye. Navê vî sûreyî gelek pir in. Navê vî sûreyî mesela ji navê vî sûreyî Beraet jê re tê gotin, Tewbe tê gotin, Muqeşqiş tê gotin, Mube'sir tê gotin, Muşerrîd tê gotin, Muxziye tê gotin, Fadihe tê gotin, Muthîre tê gotin, Hafîre tê gotin, Munekkîle, Mudemdîme, Sûretul Ezab evana tev navê vî sûreyî ne. Yanî ev sûre özellikî wê navê wî pir in. Ê di diya yanî ji sûreyê dinê ê Quranê ferqlîtir e ku Bismillah di serê wî de tune ye. Yanî meriv meraq dike ka çima sûreyê dinê tev Bismillah di serê wan de heye û ev ya di serê wî de Bismillah tune ye. Îbn Ebbas divê min ji Hezretî Usman pirsiye, min gotiye çima di serê Beraet de ya di serê Tewbe, sûreyê Tewbe de çima Bismillah tune? Divê wî gotiye her her sûreyê ku nazil dibû divê Peyamber selam digot viya ave ayeta teynin wira filan sûreyê deynin wira ewa tevî digot ji katiba re digot xwe bi keys dikirin ve her sûreyî ji serê wî de Bismillah datanîn. Ji ber ku mesela sûreyê Enfal di sûreyê Medenî de di sûreyê ku li Medîne nazil bûne îlk sûreyê ewil sûreyê Enfal e. Sûreyê en paşê jî sûreyê Beraet e. Sûreyê Beraet paşiyê nazil bûye. Ku paşiyê nazil bûye Peyamber selam yanî Piştî piştî viya me wefat kiriye. Ku wefat kiriye yanî Hesî Osman divê beyan nekiriye ji me re ka çawa bi keys bikin yanî ku heta em bismîllah deynin serê wî ya daneynin serê wî. Ecêba ev beraet jî dewama enfal e. Her du sûrekî ne, yana ayrî ayrî ye, ew jî ayrî gurişê sehabiya ji hev ferqlî ne. Hinek dibêjin her du sûrekî ne, hinek ji bên ji hev ayrî ayrî ne. Îndî li ser viya lê bismillah dananîne. Îja hinek jî dibêjin çima na bismillah te de natiye danîn? Çunkî enfal şey e, çunkî ev beraet ev ya bêrîkirina ji muşrika ye elametê herbê ye, elametê savaşê ye. Ê bismillah jî ji bona emniyetê ye, ji bona selamê ye, ji bona barişê ye. Ê her du bismillah û ev ew kehanê her du di cîkî de nabin. Ev sûre behsa herbê û savaşê wan dike. Bismillah jî rehmet, şefaqet û bariş, lihevhatin, sulh e. Indî di serê vî bismillah di serê vî sûreyê de Bismillahirrahmanirrahim nanîne. Belê. Îja Rebbê Alemê wiha dibêje di ayeta ewil de ji sûreyê Tewbe, Beraetun minallahi ve resûlihi. Ev bêrîbûnekî ye ji Xweda û Resûlê Xweda balkêva îlellezîne ahedtum minel muşrikîne bal wan kesê ku we soz dabû bi wan re, we anlaşma kiribû ji muşrika. Yanî wan û muşrika di nava hev de anlaşma kiribû ku hetanî deh sala em li hev naxin. Îja. Rebbê Alemê dibîne ku vayê muşrik di binî de sozê xwe dişkênin. Sozê xwe dişkênin. Min ewa xwe derxist ew berê min de ewê de bû. Neketibû na. Tune. Belê. Îja piştî ku vana sozê xwe dişkênin, sozê xwe dişkênin, diçin mesela evê ku bi Musulman re antlaşmalî ne, diçin di eleyhiyê wan de bi hinkî muşrikê din re antlaşma dikin û diçin alîkariya hinkî muşrikê dinê dikin, radibin bi wanê ku bi Musulman re antlaşmalî ne diçin li li wan dixin. Heta wan dikujin, ê pey wan esîr digirin, evana radibin di wê di wê anlaşmayê de, di wê anlaşmayê ku Pêxember selam û muşrika wan bi hev re kiriye, hinek ji muşrikê Mekê di wê anlaşmayê de ketine binê ehda Pêxember selam gotin em terefdarê wan in. Hinek jî ketine binê ehda Qureyşiya gotin em terefdarê Qureyşiyan in. Vanê ku ketine binê ehda Qureyşiya, Qureyşiya alî wan kiriye û çûne li van evê ku ketine binê ehda Pêxember selam li wan xistine, wan kuştine û wan esîr kirine, wan perîşan kirine heta yekî mezinê wan reviyaye çiye çiye Medîneyê ba Pêxember selam ji Pêxember selam re rabiye giriyaye û derdê xwe gotiye, gotiye ji bav û kala da em bi hev re bûne, em helîfê hev bûne, Em sozdayê hev bûne, me alîkarê hev bûne û evana rabûne ewa anîne serê me, ez hatime ji te yardim û alîkariyê dixwazim. Peyamber selam pir pê mehzûn dibe, tabî sê şi'ra jî dixwîne. Dibê eger ez yar Xwedê yardima min neke ez eger yardima te nekim. Dibê kesên likile ez ê yardima te bikim. Belê. A indî ev ya çawa dibe? Xwedayê Teala dibê muşrika aşkera indî çawa bikin sozê wan gêrî îade bikin ji wan re. Ji wan re bêjin ev sozê ku me we da bi hev re piştî ku ewilî şikandin ji we çêbû a ji we re sozê we heta çar meha jî sure heya çar meha wê ana bêje win di ku de digerin bigerin Piştî çar meha indî ji me wera bêminetî ye, kî li ku kê biqefêle, indî bira nebêje bêbextî ye, kî li ku kê biqefêle, indî kare pê re şer bike, pevçûnê bike, kuştinê bike wesayîne. Ew yana bêje ji xwe, Fesîhû fil erdî erbe'ete eşhurîn. Divê bigerin, seyahetê bikin, di erdê de çar meha hûn serbest in. Piştî ku sozê wan gerî îade dike ji wan re, divê heta çar meha wan serbest bin. We'lemû û mizan bin, ema we'lemû dîsa û mizan bin ennekum xeyru mu'cizillahî. Win nikarin Xweda aciz bikin. Yanî win nikarin ji binê ezabê Xweda bifilitin. Ku Rebbê alemê di vê dinyayê de ew ê kuştinê têke nisîbê we û di dinya wî yalî de jî Ew ê agirê cehenemê têke nisîbê we. We ennellahe muxzîl kafirîn, muheqeq Rebbê alemê ew ê kafira rezîl bike. We azanun minallahi we resûlihî, ev ya îlanekî ye ji teref Xweda û Resûlê Xweda da, a bi bal kê va? Yanî ev beraeta ji muşrika. Îlen nasî, bi bal însana va, yewmel heccil ekberî, roja Heca mezin ku roja hinek dibên roja Erefê ye, hinek jî dibên roja Îda Qurbanê bi xwe ye. A îja en îja a ev îlana wî jî ev e. Azana minallahi ve rasûlî îlen nasî ennallahe berî'un minel muşrikîne ve rasûlû. Xweda û Resûlê Xweda bêrî ne ji muşrikan. Yanî di nava me û we de herangî bi anlaşmakî, suzleşmekî, tiştekî tune ye. Belê. Fe în tubtum eger ew tewbe bikin ji neyartiya Îslamê û werin hukm û ehkamê Quranê qebûl bikin fehuwe xeyrun lekum ew ji we re xêrtir e. A we în tewelleytum eger ku win pişta xwe bidin û win dewam bikin li ser wê kufra xwe berê Fe'lemû, tekrar û mizamin, ennekum xeyru mu'cizillah, hûn tekrar nikarin Xweda aciz bikin, hûn ji binê ezabê Xwedê nafiltin. We beşirillezîne keferû bi'ezabin elîm, tu mizgînê bide wan evê kafir ku ezabekî elemlî ji wan re heye. Ev vê ayeta hanê wextê ku nazil dibe, wextê ku nazil dibe, Pêxember aleyhisselam ayetê radibe, tabî fetha Mekkê, Fetha Mekkê di heştê hîcretê de ye. Evê sûreyê hanê di nehê hîcretê. Salekî di pey wî de ev ayet nazil dibe. Ayetê ewilî radibe dide Hezretî Ebûbekir û serqafîleyê hecaca ji Medînê tên Mekkê ku werin û ew ê bixwînin ji wan re. Hezret Cibraîl nazil dibe dibêje, Ya Muhammed wehya îlahî ya gere tu teblîx bikî ya ji yek ji aîla tu teblîx bike, Elî bişîne bira Elî hara wê ayetê teblîx bike. Hezretî Elî li deva Pêxember selam bi emrê Pêxember selam siwar dibe û diçe bi rê de dijî Hezretî Ebûbekir. Hezretî Ebûbekir wextê deva Pêxember selam dibîne wisa ewk dibe, şaş dibe, dibê ya Elî tu hatî tu amirî ya tu memûrî, dibê ez hatime ez memûr im. Ewkê yanî ser qafîle başxaniyê Hecaca tu yî belê teblîxa ewê sûreyê Tewbe Peyamber selam gureva wî daye min ez ê bikim. Hindî Hezretî Elî Hezretî Elî diçe çawa dike? Diçe vî sûreyî ew teblîx dike. Belê. Hindî heta mesela Hesdî Ebûbekir wextê fetile tê va Peyamber selam wisa divên hinek divên digrî jî yanî divê ya Resûlullah qey di heqê min de tiştekî nazil bûbû ku Hezretî Elî hate vê sûreyê ji mistin divê na tiştekî nazil bûye belê divê Hezretî Cibraîl gotiye ya tê teblîx bikî ya jî ew yek ji aîla te teblîx bike. Divê tu bira gureviyê ser ewka hecê bî û Elî jî bira van ayeta bixwîne. Wextê ku dibe berî terwiyê yanî berî êvara Erefê Hezretî Ebûbekir xutbekê dixwîne û teşfîqa wan dike bal îbadetê hecê ve. Hezretî Elî jî roja qurbanê li Cemeretul Eqebê ji însanan re wiha dibêje, Ey gelî însanan! Ez qasidê qasidê Xuda me, yanî ez qasidê Resûlê Xuda me bi bal we ba. Dibêjin ka çi ye yan tu bi çi hatî şandin? Ew çaxê radibe 30 hinek jî dibêjin 40 ayetî li ser wan dixwîne. Micahid gotiye 13 ayete dixwîne. Di pey de wiha dibêje, Ez hatime emirkirin bi çar tişta. Gere nêzî Ke'bê nebin, piştî vê salê û pê ve muşrik hebikî muşrik gere nêzî Ke'bê nebe. Gere tewaf li dora Ke'bê tazî çîplaq tewaf neyê kirin. Daxilî cennetê nabe îlla nefseka mu'min. Û evê ku pê re andaşma hatibe kirin, ew ê wê andaşma wî, sozê wî jî were temam kirin. Wextê ku Hezretî Elî van vî tiştî dibêje, ew jî dibêjin ya Elî, tu jî ji kurê apê xwe re wiha bêje, Me jî sozê wî avêt gerî îade kir jê re. A me jî wî sozê wî avête pişt xwe, endî di nava me wî de soz tine ye. Îlla çi di nava me de heye? Em ê ya bi mîzraqa û em ê bi oqa û bi şûra em ê li hev xin. Di nava me wî de endî sîlah ew ê xeber de şer e yanî. Di nava me wî de soz û andaşmakî nemaye. Belê. Endî piştî viya Belê. İllellezîne ahedtum İllellezîne ahedtum minel müşrikîne İlla wan müşrikê we bi wan re ehd û soz kiriye û sume lem yenqusukum şey'en wan nuqsaniyê nekiriye soz û ehda xwe. Yanê hinkî müşrika sozê xwe şikandiye, hinkî müşrika jî sozê xwe neşikandiye. Muşrikê ku sozê xwe neşikandine, a ew ji vê beraetê, ew ji vê ehd û şikandina vê ehd û anlaşmana ve we muşrika ew jê xaric in. A welem yuzhiru aleykum eheden wan kesî jî ranebiye nekiriye xalib li ser we di eleyhiyê we de însana nekirine ranekirine herekê yanê. Feetimmu îleyhim ehdehum, Win sozê wan tamam bikin bal wan ba. Yanê we çend meha ya çend sala bi wan re andaşma kiribe, winê wê andaşma xwe bi wan re tamam bikin. Belê. Heta gotine ku qebîlekî ji yani qebîlekî ji Benî Kenana bûne ev ê ku sozê xwe neşikandine Îbn Ebbas gotiye neh meh hê ji sozê ku dane mabiye evî sozê wan hatiye temamkirin neh mehê wan jî hatiye temamkirin yanê ji ber ku wan sozê xwe li qarşî misilmanan neşikandiye Misilmana jî sozê wan gerî îade nekiriye. Feîze belê feetimmu îleyhim ehdehum îla muddetihim heta middê wan hûn sozê wan temam bikin. Înnellahe yuhibbul mutteqîn muheqeq Xwedayê Teala ji mutteqîya hez dike. Yanî hûn wextê rabin însanê bi we re anlaşma kiribin hûn anlaşma wan neşkênin. Wan jî di vê anlaşma xwe de nuqsanîkî nekiribe, hûn anlaşma wan neşkênin, anlaşma wan tamam bikin, ev ya ji teqwayê ye ve Xwedayê Teala jî ji mutteqiya hez dike. Feîza enseleqel eşhurul hurum Feqtê ku wextê ku çawa bû? Derbas bû. Derbas bû ev eşhurul hurum. Eşhurul hurum belê. Eşhurul Hurum çi û çi ne? Şewal e, Zül'iqde, Zülhicce û Muherrem e. Avan çarmeha wextê derbas bû, Feqtulul muşrikîne, Divê hûn muşrika bikujin, heysu wecedtumuhum, Hûn li ku leqayî wan bûn, wan bikujin, çimkî ehlê xedr û xiyanetê ne ve asla guven bi wan nayê kirinê. Belê. Belê. Me got, Heysu wecedtumuhum, Hûn li ku leqay wan bû wan bikujin, wexuzûhum, wan bigirin, wehsirûhum, û wan girêdin, wan hesr bikin, weq'udû lehum kulle mersedîn, li li serê her wisa girişekî, her ciyê Yanî ku meriv tê de derbas dibe li serê her neqebê, li her cî li pêşiya wan rûnê, yanî bikevin bikevin kozikê kemînê li pêşiya wan. Fe în tabû, eger tewbe kirin, misilman bûn, we eqamû selate, nimêj kirin, we atû zekate, yanî tabî îmanê anîn yanî bi îslamê û zekatê xwe dan, fexellû sebîlehum, rêya wan berdin, wan serbest berdin. Înnellahe xefûrun rehîm, muheqeq Xwedayê Teala ye ku xefûr e, dixefirîne û rehîm e, xwî rehm e. A we în ehedun minel muşrikîn estecareke. Yek tê ba Hezretî Elî, yek tê ba Hezretî Elî jê re dibêje dibê ya Elî yanî eger ev çar meh biqede belê eger ev çar meh biqede û yek were ji we bixwaze yanî ji we re bêje Belê. Ji we re bêje, yanî ez dixwazim ez li wehyê guhdarî kim, qey hema hûn ê wî bikujin? Hezretî Elî dibê, Na, em wî nakujin. Çunkî Xwedayê Teala gotiye, Ve în ehedun minel muşrikîne estecareke, a vê ayetê jê re dixwîne. Ha, yanî ve în ehedun minel muşrikîne estecareke. Eger yek ji muşrika were teleba teleba yanî ew kê ji te bixwaze, yanî emanetê ji te bixwaze. Yanî bê xwe bavêje weke xwe bavêje bextê te. Ha ji bo çi jî feecîr û divê tu ewî wî emanet olarak bi ba xwe qebûl bike. Heta yesme'e kelamallahî heta ku kelamê Xwedê seh bike. Çunkî miletekî cahil e hê tam wehyê fehm nekirine û seh nekirine û naz nekirine. Ha bixwazin werin godariya kelamê Xweda bikin. Sümme ebliğu me'menehu û di pey de ku piştî viya godarî kir yanê çi qebûl kir çi qebûl nekir û di pey de hûnê wî bibin bigihînin ciyê mala wî ciyê guvena wî hûnê wî bibin teslîmî wê derê jî bikin a a çima îca qebûl bike viya jî zalike bi ennehum qewmun la ye'lemûn çunkî vana qewmekî nezan in qewmekî tam ji ilmê wehyê bêxeber in. Yanî ne xeberdar in a wextê ku hinkî ji muşrika ya heqî ji muşrika wiha hate xweste ji te emniyetê bixwaze ji bo ku godariya wehyê bike tu viya qebûl bike. Belê. Keyfe yekûnu lilmuşrikîne ehedun indallahi ve inde rasûlihi. Wê çawa bibe ji muşrika re soz û ehdekî li ba Xweda û li ba Resûlê Xweda? Çawa yê bibe? Tune. Îllellezîne ahedtum indel mescidil heramî. Îlla wan kesê ku soz û ehda bi we re dane li ba Mescidul Heramê awin karin bi wan re anlaşma bikin. Belê. Îllellezîne ahedtum. Belê. Indel Mescidil Heramî. Li ba Mescidil Heramê û ê ku bi we re anlaşma kiribin, hûn karin anlaşma wan bidin dewam kirin. Belê. Aslında ev ê ku anlaşma li ber Ka'bê kirine. Belê. A dewam dike Rabbê Alemê İllellezîne ahedtum indel mescidil heramî femestaqamu lekum festaqîmu lehum. Ev ê ku bi we re yanî indel mescidil heramî ev ê ku li ba mescidil heramê soz dane ew kî ne û sozê xwe neşikandine ji Benî Kenane û Benî Davre ne. Evana sozê xwe neşikandine. Rebbê Alemê vê ê ku sozê xwe neşikandibin win jî sozê wan bide dewamkirin heta surê wî diqede. Femestaqamu lekum festaqîmu lehum. Ew wî sozê ku wan bi we re dabû ew rast dewam bikin, win jî wî sozî bi wan re bidin dewamkirin, rast bidin dewamkirin, soz neşikênin. Înnallahe yuhibbul muttaqîn, Muheqeq Xwedayê Teala ji mutteqiya hez dike. Eynî weka wî win jî sozê wan bidin dewamkirin wê anlaşmayê neşikênin. Yanê win vî sozî bidin dewamkirin ev ya jî ji teqwayê ye. Keyfe, çawa, we in yezherû aleykum, eger xalib werin li ser we, la yerqubû fîkum îllen we la zîmmeten. Ew muraqebe, yanî ew nanêrin di heqê we de, ne dinêrin li çi, li îllen, ne dinêrin li sozekî û we la zîmmeten, li eqrebatiyê jî nanêrin. Yanî soz ku me bi wan re daye, veya xwe di vana em tev merivê hev in, tev eqrebayê hev in, yaw em ê çawa rabin vana bikujin, em ê çawa rabin vana esîr bigirin, çawa em ê rabin vana birîndar bikin, ew muşrik esla li viya nanêrina. Rebbê alemê divê, Keyfe we in yezheru aleykum la yerqubu fîkum îllen we la zîmmeten. Çawa eger ew xalib werin li ser we, Ew muraqeba ku ew ê li soz binêrin ya ew ê li eqrebatiyê binêrin, li silê rehmê binêrin, esla û li vê nanêrin a. Yurdunekum bi efwahihim Hûn bi devê xwe dixwazin wan bidin razîkirin, we te'ba qulubuhum yurdunekum bi efwahihim pardon ew bi devê xwe we razî dikin ema qelbê wan esla vî tiştî men'e dike. Yanî qelbê wan viya qebûl nake. We ekseruhum fasiqun û pirrê ji wan fasiq in. Yanî fasiq qey qey fisq ji kufrê pîstir e belê ku kafir fasiq bin ne weka ku mu'min fasiq bin. Kafir ku fasiq bin yanî ji exlaqê însanetiyê ji dertên. Indî ev ya vir e, ev ya sozşikandin e, ev ya yanê bêşerefî ye, li te tiştekî nanêrin yanî ha temamê exlaqê pîsîtiyê di wan de tê meydanê. Belê. Îşterew bi ayatîllahî themenen qelîla. Îşterew bi ayatîllahî wan guhartiye bi ayetê Xwedê ku Quran û Îslam e, wan guhartiye themenen qelîle yanê dane çi? Dane bi îtîbaa hewa û şehwetê xwe ku dane pey hewa û şehwetê xwe wan çawa kiriye? Wan guhartiye ayetê Xwedê ku Îslam û Quran e, wan guhartiye bi îtîbaa hewa û şehwetê xwe dane pey hewa û şehwetê xwe. Belê. Feseddu an sebîlîhî û indî vana çi kirin? Evana fetilîn ji rêya Xwedê. Feseddu an sebîlîhî ji rêya Xweda fetilîn. Înnehum sâ'e mâ kânû ye'melûn En pîs ew tiştê ku vana pê emel dikin. Lâ yerqubûne fî mu'minîn Ew muraqebe nakin, nanêrin, întîzarê nakin, dîqet nakin di heqê mu'minekî de îllen we lâ zîmmeten Ne soz û û ne eqrebatiyê nanêrin. We ûlâîke humul mu'tedûn Esil ev ê ku yanî. Tecawizkar in, xayet tecawizkar in di zulmê û di xerabiyê de ew in. Fe în tabû we eqamus-selate, eger vana tewbe bikin û eger limêj bikin û we atuz-zekate, zekatê xwe bidin, fe îxwanukum fid-dînî, ew jî dibin weka birayê we yê musliman. We nufessilul ayati liqewmin ye'lemûn, em ayetê xwe didin beyankirin ji bona qewmekî ku zana ye, fehm dike. We în nekesû eymanekum min ba'dî ehdî, eger sozê xwe tekrar şikandin piştî ku soz dan bi we re. Yanî soz dan, hatin musulman bûn û anlaşma di nava wan we wan de hebû tekrar vî sozî re bûn şikandin. A we te'enû fî dînîkum û zimandirêjayiya kirin di heqê dînê we de. A we te'enû fî dînîkum ew çaxê feqatîlû win bikujin, qîtalê bikin, navê feqtulû tê feqatîlû win şer bikin, herbê bikin eîmmetel kufrî feqatîlû eîmmetel kufrî bi bi îlerîgelenê kufrê re bi serokê wan re bi wan re şer bikin înnehum la eymane lehum evanê hanê Sozê wan tune bê soz in, soz, soz li ba wan nayê peyderkirin. Le'ellehum yentehûn, hêvî heye ku evanê hanê men'e bibin ji van vê zimandirêjkirina bi bal dînê we ba. Yanê evana piştî ku mesela tekrar ji dîn fetilîn û tekrar murted bûn, Kafirê weke wan kafira tinin. Kafirê weke wan kafira tinin, win kesî nikre bi wan re şer bikin, belkî vana ji wê zimandirêjkirina ku zimandirêjî Îslamê bikin men'e bibin. Belê. Ella tuqatilû Ella tuqatilû qewmen nekethû eymanehum Ella tuqatilû qewmen Qey win şer nakin bi qewmekî re ku nekesû eymanehum ku sozê xwe şikandine We hemû bi îxracê Resûlî, evana niyeta derxistina Pêxember aleyhisselam kirin ku ji Mekkê derxin. Yanî ew şeva ku tev Darûnnedwê de top bûn, gotin, Ya em wî derxin, ya em wî bikujin, ya em wî girêdin, em çawa bikin? Îşte wan niyeta ku Pêxember aleyhisselam ji Mekkeyê derxin. A ew hûn çawa şer nakin bi wî qewmekî ku sozê xwe şikandiye ve evana tev niyet kirin ku Pêxember aleyhisselam derxin. Û wehum bedeûkum ewwele merretîn, ewan dest bi herb û şerê bi we re kiribû, îlk ewil wan dest pê kiribûn, a etexşewnehum, qey hûn ji wan ditirsin? Fellahu eheqqu en texşewhu, belê Xwedayê Teala heqtir e, musteheqtir e ku hûn ji Xweda bitirsin, în kuntum mu'minîn, eger ku hûn mu'min in. Belê. Qatiluhum Qatiluhum yu'ezzibhum Allahu bi eydîkum Divê herbê bi wan re bikin ew ê Xweda bi destê we wan bide ezabdanê. Ew Xweda wan bide ezabdanê bi destê we. We yuxzîhim ew Xweda wan rezîl bike. We yensurkum eleyhim wê Xweda we xalib bike li ser wan. We yeşfî sudûre qewmîn mu'minîn û wê Xweda şîfa bike, wê rihet bike singê qewmê mu'min, yanê wan evê ku muşrika eziyetê da dabû wan, te'edeyê li wan kiribû, wextê ku heyfa wan ji muşrika were stendinê ew ê çi bibe, singê wan rihet bibe. We yuzhîbe geyze qulûbihim û ew ê ew kîna di qelbê wan de jî Here we yetûbullahu ala men yeşâ'u û Xwedayê Teala ji wan ê ku tewbe bikin, ji wan muşrika ê ku tewbe bikin û bifetilin, Xwedayê Teala kê bixwaze kare tewba wî jî qebûl bike. Wallahu elîmun hekîm, Xwedayê Teala ye her zana ye û her tiştî bi zanîn di jî wî de datîne. Em hesîbtum en tutrekû welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû mînkum. Qey hûn hesab dikin ku hûn werin devjêberdan û werin terkirin û Xwedayê Teala nizame welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû mînkum. Ev ê ji we ku cîhadê kirine û ev ê cîhadê nekirine. Xweda heta vana ji hev neqetîne. Hûn hesab dikin ku ê Xweda dev ji we berde. A ev welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû mînkum ku ji we cîhadê kirine welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû mînkum. Û welem yettexîzû mîn dûnîllâhî welâ rasûlî welel mu'minîne welîceten û wan negirtine ji xeyrî Xweda û Resûlê Xweda û mu'mina jî. Wan ji xwe re negirtiye welîcekî. Welîce ew e, yanê wan sirdaşekî, wan yekî ji kafira ku herin derdê xwe, sorinê xwe, sirrê xwe, gîzliyê xwe û muslimana tev herin ji wan re bibêjin, yekî wisa ji negirtine. Yanê ji xeyrê muslimana pê va dostê wan û sirdaşê wan, alîkarê wan tune ye. A heta vana Xwedayê Teala vana û evê ku îja cîhadê nakin di riya Xwedê de, evê ku îja ji xeyrê Xweda û Resûlê Xweda û mumina ji kafira dostên wan hene, diçin bi kafira re dostaniyê dikin heta Xwedê vana ji hev neqetîne, divê qey hûn hesab dikin. Wallahu xebîrun bîma te'melûn Xwedayê Teala bi kirinê we te xeberdar e. Ma kane lil muşrikîne en ye'murû mesacîdallahî. Ma kane yanî ma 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 sihhe ma sihhe we mesteqame ne rast e û ne dogri ye ji muşrika re na ne heqê wan tune ye ku en ye'murû mesacîdallahî ku ew Temîra Mescîdulheramê bikin. Rabin xizmet û û xebata Mescîdulheramê bikin. Di halê ku şahîdîne ele enfusihim bilkufrî, ew bi xwe şadeyiyê li ser nefsa xwe bi kufrê didin. A piştî ku win xizmetê ji ji Mescîdulheramê camiya ku îbadetê Xwedê tê de tê kirin win xizmetê ji wê re dikin û win radibin şirîka ji Xwedê re çêdikin û win şahidê li ser nefsa xwe ne bi kufrê, avan her du îşa bi hev re nabin. Ulaîke habitat a'maluhum a ew in ku emelê wan tev mehû bûye, îmha bûye. Yanê ku însanê kafir be ew çi emelî bike Xwedayê Teala jê qebûl nake welew temîra Mescid-i Heramê be jî. Loma Rebbê Alemê dibê Ulaîke habitat a'maluhum a ew in ku Xwedayê Teala emelê wan tev mehû kiriye, îmha kiriye. We fî narî hum xalidûn û muxelledûne fî nar ew tev di agir de ebedîyen wê bimînin. Îja mesela evê ayetê çawa nazil bûye? Di vê wextê esîrê Bedrê girtine, di nava esîrê Bedrê de Hezretî Ebbas hebûye. Îja Hezretî Elî jê re gotiye îşte win ewan in, win ewan in, ehlê şirkê ewan in, win ewan in. Hezretî Ebbas jê re ew çaxê gotiye win hep nebaşiyê me dibêjin, win qe behsa başiyê me nakin. Gotiye ka başiyê we çi ne? Gotiye mesela em avê didin heciya, em temîra Ke'bê dikin, em awa dikin. Îja ev ayet nazil bîye gotî heqê muşrika tine ku temîra Mescid-i Heramê bikin. Hem de yanê însanekî îmanê bi Xuda û Resûlê Xuda bîne li mêj bike rojî bigire ji Xuda bitirse wesayîre û yek jî muşrik be here Ke'bê temîr bike evana qey weke bin. Înnema ye'muru mesacîdallahi men amene billahi wel yewmil axirî Ancak temîra Mescid-i Heramê dike, ev îmanê bi Xuda bîne, bi roja axretê bîne, we eqame selate û limêj bike, we ate zekate û rojî bigire û welem yexşe îllallahe û netirse îlla ji Xuda bi tenê, fe'esa ûlaîke en yekûnû minel muhtedîn. Hêvî heye ku ew bibin ji çi? Ji muhtedîna ew. Ji hîdayetkera û hîdayet bikin. Heta yanê di behsa camiya de Peyamber Selam gotiye di hedîsekî xwe de gotiye wê di axirê zeman de hinek însan ji ummeta min werin balî camiya ve di zikê camiyê de helqe helqe rûdinên û behsa wan te behsa dinyayê behsa hezkirina dinyayê win bi wan re rûnenên. Divê îhtiyaciyê Xuda jî bi wan tine. Di hedîseka di da Peyamber Selam gotiye, Xeberdana di camiyê de qenciya dixwe çewa heywan ku giya dixwe. Peyamber Selam di cîkî di de gotiye ku Xuda dibêje, Malê min li ser riyê erdê camî ne. Û evê ziyaretçiyê min jî evê ku wan mala temîr dikin. Mizgîn ji wî ebdî re be ku mala min paqij dike. Û di pey de tê li mala min min ziyaret dike. Heq e li ser evê ku tê ziyaretkirin ew jî îkrama ziyaretçiyê xwe bike. Peyamber Selam di hedîsekî de wiha gotiye, Kesê ku Hînî heval û hogirtiyayî bi camiyê re çêbibe, Rebbê alemê jî pê re heval û hogirtiyê dike. Divê we wextê dî însanekî ji xwe re kire adet camiyê, şûndina camiyê kire adet, win şadeyiyê bidin jê re bi îmanê. Dibê însanekî ku lambakî di camiyê de vêxe, meleyket dibê nasekinin û hemeletul erş teleba xefrandina gunayê wî dikin heta ew ronkayî di camiyê de hebe. Belê. Ece'altum sîqayetel hacî we îmaretel mescîdil heramî kemen amene billahî wel yewmil axirî. Qey hûn digerînin avdana heciya, temîra cam Mescîdil Heramê wekî însanekî îmanê bîne bi Xweda û bi roja axiretê we cîhadin fî sebîlîllahî û cîhada di riya Xwedê de la yestewûne îndellahî vana ne misêwan e li ba Xwedê ne wek hev in. Wellahû la yehdîl qewme zalimîn muheqeq Xweda qewmê zalim asla hîdayet nake. Ellezîne amenû we hacerû we cahedû fî sebîlîllahî ewan kesê ku îmanê tînin û hîcret dikin û we cahedû fî sebîlîllahî û di riya Xweda de jî cîhadê dikin, di riya Xweda bi emwalihim we enfusihim bi malê xwe û bi nefsa xwe a evan kesa e'zemu dereceten îndellahî li ba Xweda dereca wan daha meztir e we ulaîke Humul faîzûn a ew in ku xelas kirin, ew in ku xelas bûne. Yubeşşîruhum rabbuhum bi rehmetî minhu Rebbê wan mizgînê dida wan e Rebbê wan mizgînê dida wan bi rehmetî minhu bi rehmetek ji teref Xuda we ridwanîn û Xudayê Teala dibê ez ji we razî bûne we cennatîn lehum û dîsa mizgînê bi cennet cennetina dida wan ku Fîha neîmun muqîmun, di wan cennetê de nîmetê ebedî hene. Xalidîne fîha, evana ebedî di wan cennetê de ne. Xalidîne fîha ebeden, ew ebedî yen di wan cennetê de. Înnellahe îndehu ecrun azîm, muheqeq, muheqeq mukafata herî mezin li ba Rebbê te ye. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, la tettexîzû âbâekum we îxwânekum ewliyâe, Win bavê xwe û birayê xwe ji xwe re negerîn dost û alîkar, în îstehebbel kufre alel îmanî, eger ew tercîha kufrê bikin li ser îmanê. We men yetewella we men yetewellehum mînkum, Kî ji we wan bike dost û alîkar ji xwe re, feulâîke humuz zalîmûn, a ew ji zaliman e. Yanî ku wextê wextê kafir bin, wextê ku kafir bin, kufrê tercîh bikin li ser îmanê, a di vê ayetê de dide nîşandan ku çi ku rabîta rabîta îmanî rabîta îmanî ji rabîta nesebî afdaltir e. Yanê eleqekî te yê nesebî heye û eleqekî te yê îmanî, eqîdewî heye. Tê kîjanî tercîh bikî? Tê evê îmanî û evê eqîdewî tercîh bikî li ser çi? Li ser evê nesebê, li ser evê eqrebatiyê. Yanê wextê eqrebatî te, wextê bavê te dibê, wextê birayê te ku eger kufrê tercîh bikin li ser îmanê, tu asla gere wan nekî dost, tu wan nekî alîkar ji xwe re, tu bi wan ranebî û rûnenê, tu wan tercîh nekî li ser muslumanê, mu'minê birayê xwe. A heta Xwedayê Teala tehdîdekî mezin dike, dibê kî ku wisa bike, a ew zalima ye. Qul, bibêje, În kane âbâukum we ebnâukum, bêje eger bavê we ya zarwê we, we îxwanûkum, ya jî birayê we, we ezwacûkum, ya jî pîrekê we, we eşîretûkum, ya jî eşîra we, we emwalûkum, ya malê we yê ku îqtereftumûha, ku we wî girtiye. Yanî îqtereftumûha yanî îktesebtumûha, wî malê ku we elde kiriye, we tehsîl kiriye, we tîcaretin texşewne kesadeha û tîcareteka ku win dixo win ditirsin ku ew ê çawa be, ku ew ê bikeve wê tîcareta we, ew ê ew tîcareta we yanê fiyeta wê, deyera wê bikeve, we mesakînun terdewneha û hinkî Hinkî daîre û apardumanê ku win pir ji wan razî ne, a eger vanê hanê yeke yek, Ehebbe îleykum minallahî we resûlîhî, eger hezkirtir bin li ba we ji Xuda û Resûlê Xuda, we cîhadin fî sebîlîhî û di cîhada di riya Xwedê de, feterebbesû, win întizarê bikin. Win lê vî ezabê Xweda be. Yanî binê win bisekinin. Yek jekî re lê tu bise bise. Rebbê alemê divê a eger ku wisa be win bisekinin lê vî ezabê Xweda. Heta ye'tiyallahu bi emrî heta Xwedayê Teala emrê xwe dişîne yanî ezabê xwe dişîne. Wallahu la yehdîl qewmel fasiqîn Xwedayê Teala hîdayet nake qewmên fasiq. Leqed nasarakum Allahu fî mewatîne kesîretin, Muheqeq Rebbê alemê alîkariya we kiriye di gelek yanî deverê herbê û sewaşê de. Ve yewme Huneynîn û roja herba Huneynê, îz e'cebetkum kesretukum wextê ku win yanî wisa şaş bûbûn bi pirbûna xwe win yanî win övünmüş bûbûn bi pirbûna xwe yanî kêfa we dihat felem tuxnî enkum şey'en a wê ew ê pirbûnê tu fayda we neda e wedaqet eleykum el erdu bîma rehubet û erd tevî fireyiya xwe li we teng bûbû çunkî serê ewil di wê der de yanî pirrê Ji sehabiya jî di wê herbê de direvin, Pêxember selam bi tenê dêlin, heta Pêxember selam ji hestî Ebbas re dibê dengê te bilind e gazî ke, gazî ke bêje ez pêxember im, ez kurê Ebdulmutalib im, werin, werin, gazî dike, dike, tev îca tekra lê top dibin, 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 îca tekra muşrika mexlûb dikin. Yanî di tu herbekî de wekî vê herba Huneynê ku musulman ji kafira pirtir bûne, ji ber ku Wisa guvenmişî pirbûna xwe bûne, arabûne, çawa bûne di wê der de mexlûb bûne. Serê ewil mexlûb bûne, di pey de ku musulman li hev top bûne, tekrar muşrika mexlûb kirine. Sümme welleytum mudbirîn binê erd bi fireyiya xwe li we teng bû û di pey de we pişta xwe da herbê û win gêrî çûn. Sümme di pey de îja Rebbê Alemê behsa wê herba Huneynê dike. Sümme enzelallahu sekînetehu ala resûlî. Xwedayê Teala yanê sebat û û sekîneta xwe, huzûr û aramiya xwe da ser pêxemberê xwe Pêxember selam ji alana herbê asla yek pêkî ji gêrî neçiye we alel mu'minîne û nazilî ser mu'minan jî kir we enzele cunûden lem terewha we Xwedayê Teala nazil kir daxiste hinkî eskerê ku qet we wan nedîtibû we we ezebellezîne keferû û Rebbê alemê da ezabkirin Wan evê kafir we zalike ciza'ul kafirîn asil cezayê kafira jî ew e ku wan ê ku kuştin evê ku wan esîr girtin temamê malê wan sax anîn. Belê sümme yetûbullahu min ba'di zalike ala men yeşeû belê ji wan jî ênkî evê ku hatin îja îmanê anîn û tewbe kirin Rebbê alemê jî di pey de dibê Tewba qebûl dike ji piştî viya ji evê ku bixwaze. Yanî evê ku di wê çaxê de jî ji wan muşrika hebûne evê ku rabûne tewbe kirine û îslamê qebûl kirine hatine malê wan û temamê esîrê wan qompîla Pêxember selam gêrî îade kiriye ji wan re ew jî hebûne. Wallahu Gafûrun Rehîm Xwedayê Teala ye ku her Gafûr e û Rehîm e, dixefirîne û xweyî rehm e. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, înnemel muşrikûne necesun, Muheqqeq muşrik nînin ancax necis in. Yanî wekî kûçk û wekî wekî wehş û beraz, wekî wehş û beraz ew jî çi ne? Ew jî necis in. Necis in. A piştî ku necis in yanî eqîdewî olarak necis in a. Hinka ji gotiye ku eynî weka weka kûçkê necis in. Hinka ji gotiye na eqîdewî olarak necis in, firq tine necis in. Fela yeqrebel mescidel herame, bira ew asla nêzî mescidê heramê nebin ba'de amîm haza piştî îsal û pê va. Ha we în xi êja ew ku vana tev neyên ev ehlê Mekkê îdara wan gelira wan li ser hatina heciya çûndin û hatina wan biye a çawa ku Siûdî ana wisa dike a îja Rebbê alemê bê we în xîftum eyleten yanî fiqren eger hûn bitirsin ji feqîriyê fesewfe yuxnîkumullahu min fedlîhî ew ê Xwedayê Teala we ji fedla xwe bide zengînkirin yanî Xwedayê Teala derîkî Bide girtinê ew ê di deriyê din bide vekirin. În şae eger Xweda bixwaze, Înnellahe elîmun hekîm, muheqeq Xwedayê Tealayê her zana ye û her tiştî bi hostatî di cî wî de datîne. Qatîlullezîne la yu'minûne billahî wela bilyewmil axirî, Divê win herb bikin, şer bikin bi wan kesê ku îmanê nayînin bi Xweda û bi roja axiretê. Wela yuherrimûne ma herremallahu û. Heram nakin ew tiştê ku Xweda heram kiriye. Yanê men'e nakin, yasax nakin, tiştê ku Xweda yasax kiriye ew wî qebûl nakin wisa. Ma haramallahu ve rasuluhu. Xweda û Resûlê Xweda tiştê ku heram bike ew heram qebûl nakin. Xweda û Resûlê Xweda dibê araq heram e heram nakin. Dibê zîna heram e heram nakin. Dibê mesela temamê fuhûşata, temamê xerabiya Yanê çiqas Xwedayê Teala ku bêje mesela çîplaxî heram e heram nakin. A Wela yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu Tiştê ku Xweda heram kiriye ew heram nakin. Wela yedînûne dînel heqî û bi dînê heq jî yanê xwe ewk nakin. Wela yedînûne dînel heqî yanê çi nakin? Menê. Wela yedînûne dînel heqî yanê dînê heq ji xwe re dîn û ole re qebûl nakin yanê ha ulaîke belê mînellezîne ûtul kîtabe belê ji çi ji ehlê kîtaba yanê ehlê kîtaba bi dînê heq yanê mutedeyîn nabin wî dînî ji xwe re qebûl nakin pê yaşantiya xwe nîşan nadin pê najîn bi dînê heq najîn yanî heta yu'tul cîzyete belê Adeyên wan re herbê jî bikin heta yu'tul cîzyete, heta vêrgiya xwe bidin ku dewleta Îslamê di binê dewleta Îslamê di binê hîmaya misilmana de bin jî ger rabin vêrgiya xwe bidin. An yedîn bi destê xwe bidin we him saxîrûn wisa bi stûxorî weyî bidin ha. We qaletil yehûdu Uzeyrun ibnullahi Yehûdiya digot Hezretî Uzeyr kurê Xuda ye. We qaletil nesara el mesîhu ibnullahi Xiristiyanan jî digot Hezretî Îsa kurê Xuda ye. A ema Rebbê alemê dibê zalike qewlun bi efwahihim Evana gotina wan bi devê xwe dibêjin. Yanê ji ji gerçekê dûr e, ji rastiyê dûr e, ne rast e ev tiştê ku dibêjin. Yudahiûne qewlellezîne yanî yuşabihûne qewlellezîne keferû min qeblu Ev ya benzerê gotina wan kafirê berê ye. Qatelehumullahu le'enehumullahu enna yufekûn A le'neta Xweda li wan be. Evana çawa ji heqiyê difetilin? Çawa berê xwe ji heqiyê dizvêrin? Belê. Îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben. Evana rahib û alimê xwe kirine Reb ji xwe re min dûnîllahî, ji xeyrî Xweda. Yanî alim û rahibê wan çi ji wan re bêjin, bi xebera alim û rahibê xwe dikin. Yanî gotina Xweda datînin kenarekî û bi xebera alim û rahibê xwe dikin. Heta însanekî ku bizanbe, Alimekî gotinê ku dibêje ne xwedayî ne, lazim e bi xebera wî neke yanî ha. Îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllah ji xeyrî Xweda wel Mesîhe ibne Meryeme binê erbaben min dûnîllahî evana îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllah wel Mesîhe ibne Meryeme Mesîhê kurê Meryem jî kirine Xweda ji xwe ra. Evana kirine Reb yanî ji wî re îbadet dikin. We ma umîrû ama di halê ku evana nabûne emir kirin îlla liyebudû îlahen wahîden îlla gere vana îbadetê ji îlahekê tenê re bikirana ema vana rabûne ehbar û rehban û Hezretî Îsa û vana tev ji xeyrî Xuda rabûne kirine îlah ji xwe re. La îlahe îlla huve nîne ti îlahe îlla Xuda tenê ye. Subhanehu Xuda pak û minezzeh e ji nebaşiya ji nuqsaniya ema a ji Xuda pak û minezeh jî emma yuşrikûn ji wan şirîkê ku ew ji Xuda re çêdikin Xuda ji wî bêrî ye. Yurîdûne en yutfi'û nûrellâhi bi efwâhihim. Yurîdûne en yutfi'û nûrellâhi bi efwâhihim. Ew îrade dikin ku bitemêrin nûra Xuda bi devê xwe. Yurîdûne en yutfi'û nûrellâhi bi efwâhihim. Yurîdûne en yutfi'û nûrellâhi bi efwâhihim ve ye'bellâhu illa en yutimme nûrehu. Yanî nûra Îslamê, dînê Xweda, dînê tewhîdê, rîsala Pêxember selam ew vê nûra îlahî, vê nûra ewqa mezin ew bi devê xwe yê piçûk, bi pifa xwe a piçûk ew dixwazin îrade dikin ku bitemênin. Ama nikarin bitemênin. Ve ye'bellâhu Xweda men'e dibe illa en yutimme nûrehu. Îlla ku nûra xwe, nûra Îslamê, dînê Îslamê temam bike. Welew keriyel kafirûn, welew li xweşa kafira jî neçe. Huwellezî ersele resûlehu bilhuda, Ew e ku şiyandiye Resûlê xwe bi hîdayetê we dînil heqî û bi dînê heq şiyandiye, liyuzhîrehu ale'd-dîni kullî liyexlîbehu yanî ji wê vî dînê heq bike xalib. Li ser temamê dîna welew keriyel muşrikûn welew ku muşrik li xweşa wan neçe jî. Ya eyyuhellezîne amenû Ey ya eyyuhellezîne amenû Ey gelî bawermenda înne kesîren minel ehbarî we'r-ruhbanî muheqqeq pirê ji alim û rahibê Xiristiyana leyekulûne emwalen nasi bil batilî ew malê însana dixwin bi batil yanê ne bi rêya heqiyê ne bi heq dixwin malê însana radibin bi rêya ruşwetê û bi rêya başqa şeklê dinê malê însana dixwin we yesuddûne an sebîlîllahî men'a însana jî dikin ji riya Xweda wellezîne yeknîzûne zehebe wel fiddete muheqeq wan kesê ku top dikin zêr û zîv dixezinînin, wela yunfiqûna fî sebîlîllahî û di riya Xweda de nanifiqînin, febeşşîrhum bi'ezabin elîm, tu mizgîna ezabekî elemlî bide wan, yewme yuhma eleyha fî narî cehenneme, roja ku werin damxakirin, werin kewandinê bi van zêr û zîv vî malê hanê li agirê cehenemê de, fetukwa biya cîbahum we cunûbuhum, Ku oniyê wan û kêlekê wan bi van zêr û zîva werin werin daxkirin, we zuhûruhum û pişta wan a ji wan re were gotin, Haza ma kenestum li enfusikum a ev ya ye ev ê ku we depolamîş kiriye, embar kiriye ji bona nefsa xwe re, fezûqû ma kuntum teknîzûn a zewq bikin van tiştê ku we rabiye, embar kiriye û depo kiriye, xezinandiye. Belê. Inne iddete şuhûrî indellahî isna eşere şehren. Inne iddete şuhûrî indellahî muheqeq ededê meha li ba Xwedê 12 ne. Fî isna eşere şehren 12 12 meh li ba Xweda. Yani ev ededê salê Rebbê alemê 12 meha daniye. Fî kitabillahî di kitaba Xweda da demekî hinka gotine 13 ye hinka gotine 12 ye Rebbê alemê dibê 12 ye. Fî kitabillahî di kitaba Xweda da ededê meha 12 ye. Yewme xeleqes semawatî wel erde roja ku Xweda xulqiyeta asîman û erdê kiriye. Mînha ji van 12 meha erbeetun hurum in. Çar meh jê heram in. Me berê derbas kir, me got ku meyê heram me jimartibû. Zalike dînul qeyyîm û a dînê musteqîm, dînê rast a ev e. Fela tezlîmû fîhînne enfusekum. Win di zulmê li nefsa xwe nekin heqê van meha de. Win rabin ciyê meyê heram bi hev de giş bikin. Win mesela di meyê heram de rabin sawaşê bikin û hinkî meyê helal tîn bînin têkin ciyê wan. Ew nesî heye, nesî di nava muşrika de berê hebîye, berî îslamê ku rabûne şûna hinkî meyê heram de meyê helal kirine ciyê meyê heram, di meyê heram de rabûne sawaşê helal kirine, Rebbê alemê vê win zulmê nekirin nefsa xwe, win tiştekî wisa nekirin. We qatilul muşrikîne kafeten, bi temamê muşrika re şer bikin. Kema yuqatilunekum kafeten, çawa ew jî bi we re bi temamî şer dikin, win jî bi temamî bi muşrika re şer bikin. We'lemû ennellahe me'el mutteqîn, û win bizanbin muheqeq Xwedayê Teala bi mutteqiya re ye, alîkarê mutteqiya ye. Belê.